باجار حلب د بێدەنگیەکی مەترسیدار re derbas dibe û li gor agahiyan ku hin bi hin rewşa bajêr baş dibe. Lêbelê di derdora bajêr û gundewarên wê û bi taybetî li gundewarên başûrê Helebê li gor ku rewangeha Sûriya mafê mirovan ragihandî ku 119 kes hatine kuştin. Ew kuştî ji çekdarên rejêma Esed û çekdarên grûpên İslamî bûn. 62 kes ji çekdarên rejêma Esed û alîgirê wî bûn. Di nav wan de 20 çekdarên Îranî hebûn, 13 ji wan rahênerên leşkerî bûn û 6 din ji çekdarên Hezbollaha Lubnanî bûn. Her wiha 8 ji wan Iraqî bûn û 13 kuştiyê din jî ji çekdarên Esed bûn. Her di nav wan kuştiyan de 67 çekdarên Cebhetin Nusra û grûpên İslamî jî bûn. Ji aliyekî din ve û piştî ku bi hewlên Amerîkî û Rûsî agirbest li Helebê heftî û du demijmêran hat dirêjkirin, niha hinek dever li bajarê Helebê welatî dikarin ku ji malê xwe derkevin û berev bazaran ve biçin. Her wiha li hin taxên wekû taxa El Şear, dergehê dibistanan jî hatine vekirin bi hêviya ku eger agirbest li Helebê bê dirêjkirin, werzê xwandinê jî berdewam bikin. Hêjayê gotinê ye ku ev her du rojên agirbestê li ser bajarê Helebê de hatin, piştî ku bajarê Helebê ev e 14 roj bûn, rastî bombebarankirinê dihat ji aliyê balafirên Rûsî û yên rejêma Esed ve û di encam de 286 kesan jiyana xwe ji dest dan û di nav wan de 96 zarok û jin jî hebûn û li gor ku rewangeha Sûriya mafê mirovan belge kirî ku di nav wan kuştiyan de 57 zarok û 35 jin jî hebûn. Zêd Hesen Ark